Şandek bi navê Encumena Niştimanî Kurd li Sûriya me seredana şêxan kir, me pîroziya Mîr Hasim Tehsîn Beg kir ku baweriya miletê xwe yê Êzîdî stendiye wek mîrê Êzîdiyan li Kurdistan û li hemû devera cîhanê û em serkeftin jê re xwest. Di karê xwe de di xizmeta miletê Êzîdî de em miletê me yê ku bi rastî di van çend salê dawî de gelek êş û aserî dîtin û em hêvî dikin ku ev rojê dawî wê bi dawiya van êş û azeriya li ser miletê me Êzîdî bê kirin wek pêkhatek ji tarîxa miletê Kurd, ji miletê Kurd pêkhatekî resen. Wê bi azadî, bi rûmet, bi keramet, bi aramî li ser xaka xwe li welatê xwe Kurdistan bijîn û me hêvîdariya serkeftinê ji Mîr kir bi balpiştiya miletê Êzîdî û miletê Kurd û û piştgiriya serokatiya herêm serok cenabê Serok Mesûd Barzanî û cenabê Serok Nêçîr û Serokê Hikûmetê Mesrûr Barzanî bi alîkariya me teva wê Mîr Serkeftî be di karê xwe de û miletê me Êzîdî jî ji van êş û azariya wê nêzîk xelas be. Em dîsa pîroziya Mîr dikin bi vê munaseba.